Hewlên Tirkiye bo encamdana rêkkeftinekê digel Iraqê pêxemet vekirina derwazekê nû ku bibîte cihgirê derwazê Îbrahîm Xelîl yê sinûrî berdewam in. Ew derwazê Tirkiya dixwazîtin bihête vekirin, dikevîte devera Ovakoya hevsinûr digel Iraqê bi dûratiya 25 kîlometran ji rojavayê Îbrahîm Xelîl. Tirkiya li ber e bi vekirina vî derwazeyî rêyekê berev Telafir û deverên Sunnî nişîn û paşan berev başûrê Iraqê bibetin. Dîsan ew rêye bibîte şahdemarek di navbera Tirkiye û Urdun de û dîsan Tirkiye û welatên Kendavî pêk vegirêde. Bi vekirina derwazê Ovaku bazirganiya Tirkiya digel deverên başûr û naverasta Iraqê dê xurttir lêhêtin. Di heman dem de dê bîte cihgirek bo Îbrahîm Xelîl û ev bi xwe dirbekê aboriyê kemerşikêne li dijî Herêma Kurdistanê. Bo vekirina derwazê Ovaku gereke hikûmeta Iraqê hêzên xwe derbazî wî sê gûşê Iraqê û Tirkiye û Sûriyê biketin û kontrolê li ser deverê biketin ji bo parastina wê rêya stratejî. Bi vê çendê Herêma Kurdistanê dê ji Rojava hête veqetandin û her du kiyanên Kurdî dê hêne dûr pêçkirin û lawaz bin. Heta nûke desthilata Herêma Kurdistanê hîç helwîstek û karvedanek li hember vê pêngava Enqere û Bexda nehavêtiye. Ji ber ku li gorey destûrê Iraqê hikûmeta Bexda mafiyê hey derwazên nû li sinûrên Herêma Kurdistanê digel Îranê û Tirkiya veketin bi mercekî hikûmeta herêmê beşdariyê di îdaredana wan derwazan de biket. Bêguman vekirina derwazê Ovaku dê karîgeriyeka xirab kete ser velivîna aborî û bazirganî li herêmê bi giştî û li parêzgeha Dihokê jî bi taybetî ji ber ku 70% ji kompaniyên bazirganî li parêzgeha Dihok kelûpelên xwe ji Tirkiya û bi rêya derwazê Îbrahîm Xelîl hawirde dikin û ji Dihok rewaney parêzgehên başûr û naverasta Iraqê dikin, kewate bi vekirina derwazê Ovaku dê Tirkiya ji herêmê bêminet bîtin û êdî pêdivî bi derwazê Îbrahîm Xelîl namînîtin. Li gorey zanyarî û amarên Wezareta Bazirganiya Iraqê salane bi bihayê zêdetir ji 12 milyar dolara alûgora bazirganî bi rêya derwazê Îbrahîm Xelîl di navbera Iraqê û Tirkiya de tête kirin. Belê bi vekirina derwazê Ovaku ew qebarê bazirganî namînîtin û dê ziyanên aboriyên mezin gehine Herêma Kurdistanê. Bo zanîn pirsa vekirina derwazê Ovaku ne ya nû ye, belkû di korbenda Tirkiyê di Iraq de ewa li 24 Nîsana sala 2019 li Bexda hatiye bestin, Mihemed Haşim Anî, wezîrê berê yê bazirganiya Iraqê ragihandibû ku danûstandin derbarê Tirkiye û Iraqê bo vekirina derwazekê nûyî yê cihgir bo Îbrahîm Xelîl dê hêne kirin.